Gelî ewêt bawerî bi Xwedê û pêxemberê wî înayî û kar bi şerîetê wî kirî. Xwedê li ser hewe fer kiriye ku hîn ewî bikujin yê ji qesta kuştinê biket. Belê bi wî şertî yeksanî û wekhevî tê de hebit. Yê aza eb yê aza bête kuştin û ebid eb ebdî û mê eb ya mê û heçiyê xudanê kuştî lê borî û ew ji kuştinê aza kir û bi tenê daxwaza xwînê jê kir, ew hindek mal e kujek beramber lêborînê itidete mirovê dikuştî, bila her dula pêgîriyê bi reftarê baş bikin. Bila xudanê kuştî bê tundî daxwaza xwînê biket û kujek bila mafê wî bi qencî bidetê, bê kêmkirin yan gîrokirin. Ev lêborîne wergirtina xwînê, sivikî û dilovaniyeke ji layê Xwedayê hewe ve bo hewe, vê caheçiyê piştî efyê û wergirtina xwînê rabit kujekî bikujit, ewî ezabeka bi êş bo heye ku di dinyayê de bête kuştin û li axretê biçite agirî. Û bo hewe gelî Xwedanêt eqlêt saxlem e di şerîetê tolstandin û cih înana wî de jîneka tena heye. E bi hîviya ku hîn teqwaya Xwedê bikin û ji wî bitirsin û her dem guhdariya wî bikin.